Ew jî min sebe hezar quşe بس بس. Pêncî ne hezara piranê. Ev ne borsa aborî ye û ne navenda OPEC ya petrolî ye. Ev bazirganiya Elwê cihê kirîn û firoştina pez û goştê sor e li bajarokê Girkê Legê. Ew goştê bûyî wekû xewnekê ji zarokên belengaz li Kurdistana Sûrî re ku bibînin li ser sifra xwe bi sedema bihabûn û bilindbûna nirxê wî. Goştê birxa bi 1300 dim diroşin. Yê meha ji 1000 heta 1100 dim diroşin. Ev esarê me ji ber Ramazanê ji wextê Ramazan xilas bê erzantir bê birxa bi 1000 jî kêmî 1000 jî jî. Ne girêdayê bi dolar be. Na ne bi girêdayê bi dolar. Esbabê nage bihane çikû tehrîb çê Kurdistanê de ya mê ya qelew ya nêr ew jî nîzamî çê ser cisir nîzamî rêya nîzamî çê ew jî bihane ji wê yekê be. Esbabê goşt xwedî goşt yani baş bihaya jî yani mutewassit yani baş e. Xwedî ê berxa yani gorî sûka me evê dê sûka pêz 1200 1300 ê berxa. Yê meha 1000 1100 ya bes li sûka dî ser şara am 1600 1700 ê berxa yê meha 1300 1500 ya heseb. İrma 29 kiriyak. Delal ya qasabi ew tişê ewin halwêna. Xwedê gerek dura 25 kilo ki derkeve 24 kilo ki derkeve. Ew nak 24 kilo ki derkeve baş yani. Xey dura 15 ke safi derketin yedi hastuê derkeve. تقريبا 1300 400 دولار كي. دوك هي 1500 مرتاح لانه غوري سوق تفيد سوق بكري باشا بس اما ترجم قصاب بكري. تو بينا كنت 5000 يناديتا. Kurdistan. Ticar gelekî derbas dike Kurdistanê û goştê paqij giran e. Ka goştê berxa mesela bi 1700 em din 1600 700 hezar mer bû ê golek bi 10000 ye ê golka me ne golkê nêr jî golkê nêr nikarin bigurin. Golkê nêr bigurin divê bi 10500 kîloyê bidin heta bû bi 1100 ورقي قائم تفرض. ناوفي. گوشتê meha bi 1700 ye bi 1600 ye ê nerm. بس كبرخ 1600 700 بهستو ام ها 1600 او جي 700 كنرم وين جول كيمه كيلو ب 1000 Li beşê firoştina Mirîşka li bazirganiya bajar xwedanê firoşingeha wiha nerîna xwe bi sedema sereke ji bihabûnê nirxandin. سر ملاترا گرانه براستي جي گوهانا مداجين منطقه ما شغال بانا پروژه کیلو 500 ورقي بانا 450 ورقي بانا هناك مولي وها بانا و اسعار گل کی باش بانا بری رمضان ارزان تر بو ما 500 ورقي تفرط ما 450 ورقي تفرط انا بهاتر بو نهب 700 يا 725 ورقه 750 ورقي تفرطن. إذا أسبابي بس أسباب بي فروجي من المنطقة نين حموج درفج مرتين. يعني ني منطقة من حموج شحلبتين جرقايتين ودريا هريكي هر حد زكي برادش فيرا وفردا وردا حتى تجيفر مكلفت كري. Nirxê goştê sor li bajarokê Girkê Legê digiha pileyeke pir bilind bi sedema hatina cejna Ramazanê û hinardina pez li Kurdistanê. Nirxê goştê mirîşka 725 leyreyê Sûrî, goştê berx 1500 leyreyê Sûrî, goştê masî 500 leyreyê Sûrî, buhayê dolar hemberê leyreyê Sûrî 296. Barzan Husên Girkê Legê, Ark.